Di van du salên borî de skalayên li ser xirab bikarînana torên civakî û yên peywendîkirinê li Akrê zêdebûn bi xwe ve dîtiye û bûye diyardeyeka berbelav. Li gorî amarên Nivîsîngeha Mafê Mirov li Akrê, li sala 2017 20 skala hatine tomarkirin û li sala 2018 jî 43 skala bûne û li sê mehên îsal jî pitir ji 12 halet hatine tomarkirin û bi hevber digel salên derbasbûyî ev rêje gelek bilindbûn bi xwe ve dîtiye. Zorîneya cara çawandî û çendatiya bikarînana van alavana bi şêweyeke xelet û şêweyeke neyasayî bûye. Ji ber hindê bijîn ew karê ku tawan dî vê yasayê berev zêde bûn. Bîdayetê herê hebûn belam lewanê enûka wekû skala zor giringî ev babetê hatiye wergirtin û têne tomarkirin bingehê polîsa. 2017 Sinûrê bijîn qeza Akrê heta teqrîben 20 haleta bin 20 skala hatibûne tomarkirin. Nizîkî 20 skala. Belam li 2018 43 skalayê de têne tomarkirin li bingehê polîsê ser rêveberiya polîsên qeza Akrê. Xirab bikarînana torên peywendîkirinê çendîn arêşeyên xêzanî û civakî li dîv xwe înayne. Derûnasek jî diyar diket ku pêtîviya torên peywendîkirinê bê henevrêxistin û hikûmet çavdêriyeka tund li ser wan kesa û kompanya dabinêt da ku nebine rêxweşker bo zêdebûna tomarkirina van skalayan û peydabûna arîşeyan. Rêxistin bête kirin rêxistina peywendiyê komalatî ya dî vê dîvçûneka geleka tund hebît ser ewan kese ew kesêt ku peywendiyê komalatî îzaja xelkê dikin telefonê xorayê dikin bi alemê her hû bû kêye vêt îcraat bêne wergirtinê diristî berleman biryarê derpêxît hikûmet cêbecê biket eger hindek kes bêne sizadan hindek kes bibine qurbanî kesî dîke dê çavlê nakin û dê dê paş veçineve ku ev peywendiyê komalatî bêne rêxistin û sinûr bibêne dan. Piştî peydabûna torên peywendîkirinê û yên civakî, li dadgehan skala li ser xirab bikarînana vi babetey bûye diyardeyeka berbelav. Wawa ku dihête gotin ku hêşta di astê pêtivî de rewşenbîra giştî li ser çawaniya bikarînana van alavan nehatiye kirin û hindek kompanya jî kêmtirxem in li ser zêdebûna van skalayan û Dirêjekêşana arîşên civakî û yên kesî. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.